Kevirê Cena di sala suh û çara de ava bû. 1904 de ava bûye. Ava bûye li wiyalî çemekî me heye, pireke me heye. Li wiyalî ava bûye. Kevirê Cena navê Kevirê Cena bi çi nav hatiye kirin? Ji kevir hatiye? Kevir hatine deneke me heye wilo weke asarekî ye bi navê nav weke kevirê Cena. Destpêkê kî gund ava kir? Destpêkê kalkê me bû, Hemdê Birhik bû. Eşîra Hemka bû. Ew na berişî kevrê de ne ava kir û yalî salekê me çemê me wilo şapat rabû. Û mentîqa aliya dikete vî yalî çem de. Yanî wextê bêhvanî dihatin an alem dihate cemê nikarî bû. Ji çem. Ji çem. Rabû neqilan de niha dera ku em lê rûniştî neqilan de vê derê ji wê dê hate vir. Belê. Û kalkê me ma yanî ez karim bêjim heta Belkî 10 sal heke çiqasî ez wî fetrê nizanim. Tê dema ze'a bû. Amê min İbrahîm Efhimid. Ew nayî de wî ne estîlan kir kevirê de ew eşî inge eşair bûn. Bel. Ew na mezinê gund bû. Oda wî hebû. Oda wî hebû û raîsê hem eşîra Hemika bû ji malbata Mela Birhik bû. Kîjan eşîr hatine vir eşîra Basiqlat bê ew na yek ji ew jî li vir in. Elyanî hene, Seyîd hene, Elwî hene, ev eşairê Seyîd me got ew jî hene. Em tev de weke malekê ne, em weke birayê hev dû ne.